Dawînehatina krîza aborî û temamkirina xwendinê û nebûna derfetên damezrandinê ev xwendevane temam bêzar û bêhêvî kirine û sal bi sal rêjeya derçûyan zêdetir dibe û derfetên karî jî dihêne ji dest dan. Ew dibêjin, tirsa me ji vê rewşê heye û dixwazin çareyek ji wan re bihê kirin. ئومێدمان زۆر کەمە بۆ تەعین بین چونکە برادەرەکانمان پێشی دوسێ ساڵە کولیان تەواو کرد ئێستا لە ماڵ دانیشتنە هیچ کەسیان تەعین نەبینە ئێمەش زۆر بێ ئومێدین ئێستاش لەسەر ئەمتیان بیر لە ئەمتیان ناکەمەوە بیر لە دەرسەکان ناکەمەوە بیر لەوە دەکەمەوە کەوا منیش و شیاورەکان ماڵ دانیشم. ئای وەڵا گەلەک هەنەس ناست کەم تەمام کرنەوە لە ماڵ ڕوونشتنە بێژە ئەز داخوازت کەم ئنو پشتی ئەز خەلاس کەم نە وەها سرونم li malê ئنو بەس هەما شکێم شغلەکی min çêbê. Xwendevanên ku di qonaxa dawiyê de ne ji damezrandina xwe bê hêvî mane û hewara xwe digehînin Xwedê ku dergehekê li ser wan vebike. Dixînim min gelek hîvî jî hebûn bes rastî piştî wed'ê Kurdistanê û vê dûmahîkê çi hîvî neman. Belê pa baweriya me bi Xwedê mezin e hîviya Xwedê heta 4 salê dî belkî teyînatek tiştek bên hêviya xwe. Ew dibêjin, derçûyên salên çûyî bê kar mane di mal de û nikarîne bi bawernama xwe karî peyda bikin. Me nevê zehmetê me bê şûr bicît û û talebên me ji gelekî xilas bîn me sê çar sal di mal danişîne û em hez nakin wekî wa rastî rûne xwe em hez kin zî hikûmet bi sekete helekê. Zorbûna rêjeya xwendevanan avahiyên kolêj û zankoyan tijî kirine û her sal ahenga derçûna hezaran xwendevanan tê gêran. Lê ev çend sal in damezrandin hatiye rawestandin û piraniya xwendevanan jî di mal de rûniştîne. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.